Ser vê mijarê zêdetir bisekinim ji hêjayê Hoşeng Tacir çavdêrê siyasî ji Duhokê dipirsim. Hêjayê Hoşeng gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Niha çavê temamê dinyayê li ser biryarên Putin e ka ji nîşka ve dê çi biryarekê bide gelo bi jivanin temamê Ukraynayê dagîr bikin yan ne. Tu çi çaverê dikey? Zor spas silav rêz bo hew bînerên hêja. Ez yek du xulek dixwazim berî bi me nav pirsyarê tiştek bêjim ji bo ku em bi yanî ew ê babetê tê bigihên ka bo çi welê hat. Ev xwe di eslê xwe de sîstema cîhanî tûşî qeyranekê hatiye. Wekû diyar çendîn salan Anglo-Sakson yan ku em bêjîn a Brîtanya û Emerîka. Yanî bi rengek ji rengan bi çêkirina gelek aloziyan li deverên cudayicayên cîhanê hukmê wan li cîhanê hebû. Lê di van çend salên dûmahîkê de, 10-12 salê dûmahîkê de rewş hêdî hêdî hatiye guhertin. Wekû diyar piştî ku Brîtanya jî ji Yekîtiya Ewropa cuda bûyî û her wisa pêgehê Rûsyê roj bi rojê bihêztir lê hat. Rûsya bi rêka firoştina çekan, bi rêkên gelek cuda cudatir hindek ji hevpeymanên Amerîka jê cuda kirin. Nimûnê ji wê heger em berê xwe bideyne firoştina sîstemê mûşekî bo Tirkiya û her wisa bo Hindistanê, peywendiyê wan li gel peywendiyê Rûsya û Îsraîlê ta radekî baştir lê hatîne. Rûsya ku pêştir gelek ji bo wê Rojhilata Navîn girîng nebû nûke gelek gelek divêtin Rojhilata Navîn de pêgehê xwe bi cî biket. Û her wisa peywendiyên Rûsya li gel Çînê jî em dikarin bêjin ku êdî li dijî wek ku min gotiye Anglo-Sakson bereyek çêdibît yan ku Rûsya serkêşiya bereyekê diket ku hindek kes wana dibêjin Sovyeta nû dixwazêt ava biket ewa ku şevê dîtir jî bi biryara Putînî ku ji bo wek ku geleka gotin yanî tiştekî neçaverêkirî mufaciye bû Ev jî pêngavên hindê ne. Eger em bêjin bû Baş e, hêja ye Hoşeng. Bawerim hawa guhdariya temamê axiftinên Vladimir Putin kir duh êvarî. Gava gotî herêma Donbas bi dîrokê herêmeke qutnekiriye ji Rûsyayê û danpêdan bi van herdu komarên rojhelatê Ukrayna. Tu dikarî wiha şirove bikey ku êdî Rûsya îktîfa dike bi van herdu herêman û pêşdatir naçîtin yan jî Belkî ev destpêka dagîrkirinê bît wekî Brîtanya dibêjît. Rûsya bi taybetî Putîn pêngavên zindîkirina Sovyetê bêguman tenê bi vê ve sinordar nabîtin. Her deverek Rûsya ku bibînî yanî welatên cîranên Rûsya ji ku Ukrayna jeopolîtîka wê zor zor girîng e. Taybetî jî rûdanên piştî 2014 û piştî ku desthilata Ukrayna bi tirmeyla wan ji bo hindî bû ku bine endam bi NATO pêwendî xwe li gel Ewropa û Amerîka baş bikin, Rûsya ve ji bo xwe bi metirsî dît. Gelek caran berpirsên Rûsya aşkera diyar kirin ku bi hîç rengekî ew rê nadin Ukrayna bibite endama NATO ev yek metirsî ye li ser asayişa neteweyî ya Rûsya. Vêca Rûsya, Pûtîn tenê bi vî ve sinûrdar namînît, bîra hewe bînim, enî ev şerê di navbera Azerbaycan û Ermenistanê de dema çêbûyî, gelek şirovekaran wisa diyar dikirin ku Rûsya piştevaniya Ermenistanê bike. Di demek de ku Rûsya rolekî cudatir gêra ji bo ku bikar bîte hejimona xwe li ser her du welatan bidete ragirtin. Rûsya babetê Corciya jî Divêt em berçav werbigirin. Mesela di babetê Bîlarûsya de me dît ev arêşên ku di navbera Bîlarûsya û Rûsyê de jî çêbûyîn, Pûtîn êkser hate ser xet. Mebesta min ev e ku plana Rûsya gelek gelek berfirehtir e. Ji xwe NATO, NATOa cara nîne. Macron berê nûke jî diyar kir ku mejiyê NATO miriye. Yanî vê derê de Rûsya dibînîtin û Pûtîn heger ji xwe piştrast nebaye, ez bawer im ev pêngava netavêj. Yanî ew piştrastbûna Pûtin ji çi serçawe digirîtin gelo? û Îtal. Hêja ye Hoşeng, ew piştrastbûna Pûtin ji çi serçawe digirîtin? Yanî şandina ewqas enerjiyê gaza sirûştî ji welatê Rojava ku Bereyê dijî. Ku dibêjî neşê destberdar bît yan jî mumkîn e tiştekê din li pişt e? Yek ji Zanî bereyê dijî Rûsya ku ji van welatên NATO ne û Amerîka ne helwîstê van yan ku stratejiya van li dijî Rûsya di nava xwe de êk ne yan ku ew welatane yek nînin. Meselen Brîtanya piştî ji Yekîtiya Ewropa cuda bûyî renge bo Brîtanya xweş bît ku ewan welatên din yê Yekîtiya Ewropa bi taybetî Elmanya û Fransa li gel Rûsya tûşî hindek muşkila bikin. Ev renge di berjewendiya Amerîka de bîtin jî. Lê di heman demê de me dît ku hem serokê Fransa û hem jî şîretkarê Elmanya seredana Rûsya kirin bi rengek şregal yanî bizavê van ji bo hindê bûn ku dûr ji şerê bi rêkên dîplomasiya û babete bêne çareserkirin. Heta Macronî got yanî gerentî jî deyn ku çi pêngavên bibine metirsî li ser asayîşa Rûsya jî çênebin. Rûsya li gor min ji hindê piştrast bû ku welatên Ewropî, NATO, vêca Amerîka jî li gel de Ji bo Ukrayna şerê Rûsya nakin. Alîkariya lojîstîkê bihête kirin. Renge sizayan da binên ji xwe Biden ew proje îmza jî kir. Sepandinên sizaya ev tişte nedê hebin. Ji xwe Lavrov gotê em êdî fêrbûyîne. Çi ku berê nûke ji ev sizaya li ser Rûsya bi rengê cuda cuda çi bi ya wê diplomasî da bî çi bi ya vê mesela bazirganî da bin siyasî da bin hatîne sepandin. Lavrov gotê em fêrî wa tişta bûyîne ji bo me xerîb nîne. Pêngavên dîtir ku bête çaverêkirin li gor qenaeta min Rûsya ji hindê piştrast e ku ne NATO û ne jî Amerîka ji ber Ukrayna şerê Rûsya nakin. Renge harîkariya çekî û lojîstîkî bît ew jî li gorî ev tiştî ku nûke diyar e. Hêjayê Hûşeng ev şerê henê ne ji bo xatira çavên Ukraynayê ye. Welatên NATOyê ditirsin ji pêşdeçûna zêdetira Rûsyê li ser sinûrên welatên wan ên endamên NATOyê. Ev e wiha naket ji bilî sizayên aborî pêşhateke ji nîşka ve wekî Rûsyê herî dawî ji welatên Rojava re gotiye ji bo her pêngavekê du car bîr bikevin ev e eger dijminkariya Ukrayna berdewam bîtin dibe tiştekî ne bi dilê hewe jî çêbibît. Belê yanî mebesta min jî ji tiştê min berê nûke gotî jî her ev e yanî Rûsya ji nek tişta piştrast e û ya dîtir jî eger em berê xwe bideyne yanî welatên welatên Yekîtiya Ewropa pêştir jî çend ji wan welatana bi xwe amaje bi hindê kirin ku Ukrayna bi xwe di nav xwe de di arîşekî mezin de ye Ukrayna di biyavê aborî de jî gelek welatekî bihêz nîne yanî gelek ji wan welatan li dijî hindê bûn ku Ukrayna bibîte endama NATO. Bica ji ber hindê jî ew welatane ji ber Ukrayna şerê Rûsya nakin. Ev li gor baweriya min. Li xalê dîtir eva ku dihu serokê Ukrayna jî heger em berê xwe bideyne axiftinê wî piştî biryara Putînî jî gotî me şer nevêtin. Li gor qenaeta min serokê Ukrayna jî gehiştiye vê baweriyê ku welatên Ewropa ji ber xatira welatê wî şerê Rûsya nakin. Ji ber hindê jî got me şer nevêt. Ev e di rastî de Ukrayn serokê Ukrayna ji Ukrayna jî ta radeyekî ji vê biryara eva ku ji bo van her du herêmên we bi grafîk jî behs jî kirî dayî ta radeyekî razî ne çunku ez bawer im ev piştevaniya ku gelek kes şirovekar behsê dikin ku bihête dan ku ew bo Rûsya bêne ji ber Ukrayna bêne ser xet nîne yanî berê xwe bidenê piştî vê biryarê jî tiştê ku heta nûke mesela Brîtanya Amerîka evê ku behs dikin Li çarçoveyê sizayên aborî û hindek sizayên dîtir derbas nekiriye. Yanî êk kesê ji wan re negotiye ka werin em meselan bêjin kombînekane asayî çê bikeyn, hêzekî hev pişik pêk bînîn, bibeyne ser sinûrê Ukrayna pêşgiriyê bikeyn ji her hêrişeka ku ji hêla Rûsya ve bête kirin. Çi ev e heta nûke behsa hindê nehatiye kirin. Baş e, bi kurtî tu dibêjî weke reaksiyonekê welatên Ewropî Ukrayna yan jî welatên NATO Ukraynayê bikene endamê NATOyê bi kurtî? Weke reaksiyon yan jî bersiv? Niha di berjewendiya wan de nîne. Yanî di berjewendiya NATO nîne di rewşa nûke de eva ku rûdet. NATO di berjewendiya xwe de nabînîtin. Bes heger tiştekî wisa çêbîtin jî bêguman wî demî helwîstê Rûsyayê cudatir lê bêt. Vêca eger tiştek pêngavek wisa bête havêtin îhtimala dagîrkirina Ukrayna Tê û di siyasetê de dibê tu wê demê pêşbînî pêşbîniya gelek pêşhatên neçaverêkirî jî bikey. Heger pêngavek wisa bête havêtin. Temam. Hêja Hûşeng Tacir, çavdêrê siyasî ji Dihokê, dem baş tu her hebî.